Şer û pevçûnên li ser êrişên çeteyên Daişê li kantona Kobanê Rodan berdewam dikin. Li gorî agahiyê hatin wergirtin şervanên YPG di navbera gundê Cidîdê û Geteşê li rojavayê herêma Kobanê li dijî çeta kemîn danîn û di kemînê de gelek çeta hatin kuştin û motorsiklêtek çetan hate roxandin. Şer û pevçûnê ku di nûzdeyê tebaxede li ser êrişên çeteyên Daişê li herêma Ceza û derdora wê derketin ji di roja heftemîn de berdewam dikin. Di pevçûnên îro de çetan hewl da ku wasayeta bombebarkirî êrîş bike lê dijî ser mudaxela YPG wasayê di navbera wan de teqî û gelek çeta hatin kuştin. Berdevke fermiyekînên parastina gel Rêdûr Xelîl jî di bidaxuyaniyek eşkere kir ku çeteyên Daişê hewl dane ku êrişî xeta ser şengal û rojava bikin lê êriş ji aliyê şervanên wan ve vala hatiye derxistin û çete pajvekişiyane. Di encama şer û pevçûnên li herêma Serêkaniyê qewmîn de jî 6 çeteyên Daişê hatin kuştin û bi dehan jî hatin birîndarkirin. Dîsal li Helebê de encama bombebarana balafirên rejimê û topbarana hêzên muxalefetên Sûriyeyê de 13 welatiyên sivîl jiyana xwe ji dest dan. Çekdarên muxalefetê deverên ku dibin kontrola çeteyên Daişê de topbaran kirin û di encama de gelek çeteyên Daişê hatin kuştin. Êrişên çeteyên Daişê li hemberî bajaroka Mariya û derdora wê ya Helebê jî dewam dike. Şer û pevçûnên di nava hêzên rejimê û muxalefeta Sûriyeyê li derdora çiyayê Ezaniya dikeve başûrê Helebê Roda muxalefeta Sûriyê li Til Şehîdê pêşveçû.